civakî wek siyasî. Siyasetmedarên Kantona Kobanê li ser Konferansa Cinêvê nêrînên xwe ji bo Dengê Amerîka dan. Endamê Encûmana Rêveber ê PYD Ehmed Çelebî diyar kir ku hêzên nûnertiya gelê Sûriye dikin nehatin vexwandin ji bo konferansê. Ji bo wê jî li gor nêrîna wî konferans tu encam nagre ji bo çareseriyê. Ew kesê ku li wê erkê rûniştiye û hetanî ew şanda xwe ku ji nêv xwe derxistiye, ew ya jî gor ecendatê dewletê êhana eqlîmî yanî em karin bêjin yanî ê di riya Siûdî re, di riya Qeterê, di riya Tirkiyê re. Vaya jî yanî ev şande ne ku ji hundirî Sûriyê yan biryara a gelê Sûriyê yanî ji wê derketiye. Va jî bi çûna wana Cinêfê nikane yanî çareseriyakê bi vîya wê çêbike. Li alîkî dîn Encûmana Niştîmanî ya Kurd li Sûriye ENKS'ê hat vexwandin di nav hêzên opozisyona Sûriye de, lê ne wek nûnerê gelê Kurd bi tevahî li Sûriye li gor rayedarên navdewletî. Ebdo Elûş cîgerê ENKS'ê li Kobanê da zanîn ku Kurd beşdar in li konfransê lê ne li gor daxwaziya gelê Kurd e ji ber ku her du encûmanên Rojavayê Kurdistanê biryara wan ne yek e. Li ser encamên konfransê Elûş dibîne ku ti çareserî li Cenêve çênabe. Ti carî yanî siwan çi Encûmana Niştimanî be çi a Xerbî Kurdistan be ew ti carî yek bi serî xwe nikane bê ez temsîla Kurdan 100% dikim. Lê temsîla beşekî dike. Em nikarin jî vê derê bên wela Kurd tê de ne beşdar in di Cinêv de ji ber ku Kurd tê de beşdar in lê Kurd bi kemkewin û bi ewekî sereke Kurdekî bi wefdekî sereke kutlak yek tê de ne beşdar e. Gêlo Îsa endamê Parîgeha Siyasî ya Partî Demokratî Kurdî Sûrî li ser beşdariyên Konferansa Cenêve dibêje ku ew ne nûnerê gelê Sûriye ne bi hemû pêkhateyên xwe ji ber ku ew di bin bandora dewletên herêmî de ne. Ji bo wê jî ew dibîne ku wê konferans bê encam be. Ê ku nûnerê pêkhatiyê Kurd cîhan tev û xelk tevayî dibêje ku nûnerê Kurdan lê ne beşdar in. Yek wek kesê ku rahiştî barê netewa xelkê Kurd, barê kêşeya Rojavayê Kurdistan lê ne beşdar in. Nûnerê Rojava jî diyar in, xuya dikin. Yanî ew kesên ser erdê tekoşînê dikin, ew kesên ku rêveberê xweser li dar xistî û karûberê xizmetê xelkê dikin, ev nûnerê xelkê Rojava ne, nûnerê xelkê Kurd in. Ev ne hazir in û em bê guman em wê serkeftinê jî di Cinêv Sisê de nabînin. Hêjaya gotinê ku metirsiyek li Rojavayê Kurdistanê çêbû ji ber ku nûnerên Xweseriya Demokratîk nehatin vexwandin ji bo Konferansa Cinêvê. Lê hinek rehetî çêbû piştî ku şandeyek siyasî û leşkerî ji aliyê Amerîka û Fransa û Brîtanya ve hatin Rojavayê Kurdistanê û bi Rêveberiya Xweseriya Demokratîk re civiyan. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.